Li Washington zivistan e, lê di hundirê Pêşengeha Bexçeya Botanîk ya Amerîkî de ne zivistan e û ziyaretvan bi pêşengehekî taybet kêf dikin. Bi zêdetirin 50 nimûne re Bexçeya Botanîk yek ji wan parkên niştimanî ye, wekî Peykera Azadî, Grand Canyon û Çiyayê Rushmore. Devin Dodson berdevkî Bexçeya Botanîk e. Em gelek keyfxweş in ku bi National Park re salvegera we pîroz bikî. Em bi siruştî tê de cih digirîn. Dema mirov tên serdanê ew dikarin ji seranserê welat gelek ciha bibînin. Cihên ku mirov dizanin, hez dikin û di heman demê de jî dixwazin bibînin. Trenek ku perçeyek ji bernameya salane ye li derdorê gundê mînyaturî derbas dibe. Di nav mînyaturan de xaniya serokên berê yên Amerîkî wek Thomas Jefferson bi navê Monticello û xaniya George Washington jî heye û xaniya ya Dixtor Martin Luther King ya reberê mafên sivîl mezin bûye jî heye. Her wiha cî bîrûbariya serokê Amerîkî Lincoln avahiya Capitol hene ku wan hemû parka niştimanî Amerîkî de cih digirin. Pir mezin e, 16 hunermendan 600 demjimêran bo avakirina wê xebitîne. Hemû tişt li ser parçeyên botanîk hatiye avakirin. Li ser stûnên darê berûyan dibînin û bi stûnên dirêj hatiye çêkirin. Darên çamaca ji bo xemilandina wê hatiye karanîn. Mezintirin dara Christmasê di parka niştimanî de gelekî balê dikişine ser xwe. Dara Christmas bi çendîn nexşan we hatiye xemilandin ku nîşana 200 ji hev cuda parkên niştimanî Amerîkî nin. Li derdorê darê de tiştin din jî hene ku mirov bibîne. Hûn dikarin ji DC'ê ji malên bi kevirên kevin bibînîn. Malên Capitol Hill yên herêmê bibînin. Di heman demê de jî germava bi navê Old Faithful gewser jî heye û ew her çendîn deqa pijiq e û li vê de otela Faithful kevin jî heye. Hemû bi parçeyên botanîk hatiye çêkirin. Dodson hevî dike ku ziyaretvan vê bi dîtina pêşengeha parkê kêfxweş bin. Em hêvîdar in ku ji servîsa Parka Niştimanî keyfxweş in û bibêjin tu zanî ez li vir bûm an jî ez dixwazim biçim wir. Ji bo ku hin tiştên li vî welatî baştir bê fêmkirin bi hêviya keşf û gera cihên wiha.